Ev sala sala hebûn û nebûna me Kurdan e rastî jî. Ev sala me tiştê bi dest xwe ve ne em ê bi ser kevin. Hanî miletê me wekî salê pêşiya me de mesela xwe siz bike seçîmekî li pêşiya me ye. Ez bêjim miletê me hemî dest xwe dan di ser wijdanê xwe di wê seçîmê de ku hilbijartinê de mesela hemî destê xwe dan di ser wijdanê xwe ev sala rabe zata binkeftina dewleta Tirkan e ev sala serkeftin ya me înşela em ê kirine serkeftina azadiya xwe û serokê xwe em fizîkî nav xwe de bibînin. Ya dî jî rastî jî ev ku êrişê ser me mesela ewl dê bêjim ser me ku giştî mesela kampa Mexmûr wek Şengal 24 saeta ev herone ku ser serê me digerin ev Hanê tu razî 24 saet me ew dengê di guhê me de. Razî bandora xwe ser miletê dike, ser însanê zarokê sava dike, zarokê sê çar salî fêm dikin, sê çar salî dibêjin dayê ev çi dengê heta êvar tê te. Mesela bandora xwe ser jina dike, ser zaroka dike, ser piçûka dike. Ew bêjin 24 saeta hekî mesela Iraq dibêjî Destê Iraqê û QDP tê de nebîtin. Mesela riya ku hewayî lê wa bigî ez bêjim ev hewa saldirî jî çênabin, ev ev balafirê ku bê mirov heta êvar ser serê me digerin, Şengal digerin, vêrê digerin. Mesela îşala ji xwe nagihîne hedefa xwe. Heta niha jî negihiştî hedefa xwe ji ev û pê ve jî nagihîte hedefa xwe. Û ew çi jî bikin yê ku heta niha li Zap û Ava Şîn û Metîna bi ser nekeftine. Û ez bêjim bi we balafirêt xwe yê bê mirov jî ser nakevît. Êrişêt xwe yê dî jî ser nakevît. Zata 24 saeta me nihe jî behs kir. Ev balafirêt bê mirov ser kampê. Mesela ew çend bigerin jî kampê etkî nabê. Rasta dibe hema 24 saeta ew mirmir û ew mişmiş di guhê me de. Dixwazî di vê kampê mesela çavtirsan dibike. Dibêjite em ser we bigerin 24 saeta hewa saldirî çêbî zata kamp dê belav bîtin. Heyata xwe de wextê însanê me birin ser jê kirin. Ji Etroş, Nînova heta ku em hatine înane vê çola wextê em hane hemî dûpişk û mar û jiyan ne bi rastî. Ev miletê ji di vê kampê de jiyan kirî. Heyata xwe de yê heta niha ku pişt pişta me heta mînane vê çola ereba kamp vala nebûye û em vala jî nakin. Heyata xwe de bila ew bi wa xevn û xeyal bin. Em çi cara kampa xwe naberdin. Ew kampa ku xwîne me şehîd vê kampê de dane. Me zarokê xwe vê kampê de winda kirine. Ew em vê kampê ew çi jî bikin zata kamp vala nabît. Ew nikarine kampê neşin psikolojîya kampê tê bide bêjin hema ev re em hatin û me ne cara êkê û ne ya dehanê jî hewa saldirî ser serê me çûbî. Ya herî dawiyê par êkê sibatê bi qazana êdî li zarokên me yê di kampê de. Ca di kampê etkî nebû. Em kampa min vala jî nabî. Û kê çi jî biket. Ez we însanê ku qedepe Kurd e ne dibêje ez Kurd im. Ez wê qedepê ez şermzar dikim. Em we rûreş dikin. Ku heta niha desteka xwe ya Tirka destê xwe nekariye ku ji xwîna gerîlayê me em niha dewleta Tirka ez bêjim ez çend bêjim neyarê me ye. Em ji dê we kujin ew ji dê me kujin. Ama qedepê rastî jî qedepe şermekî herî mezin e ji qedepê re. Ku heta ev em kî salê de em jiyan dikin. Ev sala sersala 121ê hêj qedepe yanî ji dev ji xiyaneta xwe neberdaye. Zata kampeke dorpêçkirî ya. Riya Hewlêr girtin. Ev çend roj e zaten li riya me ya miletê me berê xwe dabû Bexda, li Bexda dişixulîn. Ev çend roj e nedikarî yek îşçiyê me biçite Bexda jî. Mesela şermekî mezin e ji Iraqê re. Iraq mesela vê gavê em bijin em em ser axa Iraqê em jiyan dikin. Gereke Iraq ve tişta qebûl neketin. Dibe şexs jî we bikin be gereke Iraq we neketin. Iraq em kine dorpêç kine. Mesela hem dorpêç kine ew ji dixwazin bê cadî derdorê kampê têl biketin, kampê bikete di evê dîte qilifekê de yanî tek yek derî kampê pêlîtin. Heyata xwe de em qebûl neke. Wekî jinekê mexmûr ev e 25 sal e 26 sal e em mihacirin. Çi nemay ku me bi çavê xwe nedîtî û ji destê QDP û Iraqê û dewleta Tirka hemî kes e. Yê herî pê bandor bî jî dayik e. Dayik pê bandor dibe hem ewladê xwe winda diket hem jiyana zarokê xwe ber çavê xwe dibînîtir. Heme awayê rastî vê gavê mesela herî zorî dikêşît ê jî jin dikêşin. Em heyata xwe de ew sed jî em qebûl nakin heyatê de ew derdorê me têl bike ew me dorpêç bikin em xwîna zarokê xwe jî bine ber çavê xwe em we nakin ku ew derdorê me têl bike. Em ne kampê dîn em ne însanê kampê mesela hemî kampa dibêjî me derdorê têl kiriye em ne ew însan in. Em însanê mihacir in, em însanê siyasî ne û em çi car jî wê tiştê em qebûl nakin û heyatê de em ê li ber xwe din heta dawiyê jî. Çi nemaye wa serê me ne ne ji pê ve jî çi dikin Artık êdî tiştekî ku em winda bikin nîn. Belê her berxwedana xwe de îsrar kin heta dawiyê ji em va tişta ser xwe qebûl nakin. Û çi cir tişta ji em qebûl nakin. Înşallah ev sala sala serkeftinê ye. Em serokê xwe azad bikin. Em fizîkî serokê xwe nav xwe de bibînin. Ez ji vêrê û heta Îmraliyê ez silav rêzê xwe ez serokatiya xwe dikim, gerîlayê xwe yê serê çiya dikim serkeftiniya me ye û. Ser bi referên tirko psikolojîkê têxin serê me de sihorê heta êvarî mirra mirra wesa miletê kampê tê psikolojî têxin serê milet ji bo milet bitirsînin kampê bidin valekirin. Me zêde rojava jî welê dikin bi hezara bi hezara şehîdên me dan vê de bi sedan însanên me şehîd ketin va da miletê me nika derbikeve ji ber bi referên tirko şev û roj digerihê. Min nika biçine bi heywan gede ji ber bora firên bo. Em ji ber tirkan re vîne hatine vodera dereketîne. Gundê me şewitandin, zalimê me kuştin, malê me xira kirin, em mecbûr bû hatî vodera dereketîn. Piştî em ji tirkan hatî ji em hatî geliyê qiyametê qelepê û tirkan wel me kir. Not roja nan nedan me em bixwîn. Me digot hey em cigê bikevin nêv însanan de em nan bixwîn. Em şehîd hatî Etrîş dîsa însanê me şehîd kir hezara însanê me wisa şehîd ketin. Em ji Ertîşetê Nînova ereba qedepê nêva kampê me ve hat terema li miletê me kampê ke milet şehîd ê xistin. Em hatî Bêrsivê însanê me bin serê we jê kirin. Hin hin tirbê me li Bêrsivê ne bê serî ne. Em hatî vê dê em xwe paris Sadam. Em du herî bin may nehdarê de bin wa baranê de bin wa çadirê ve giya bin taniştê me vehşîn bî. Me wele ji îrade xwe îdare kir. Me xwe teslîmî dewletê nekir. Me serê xwe bo dewletê netewand. Heta Sadam em anî vê dê dîpişk û mar û toz û telîz bî vê kampê de. Me ji tinebûnê hebûn vê kampê de ava kir. Rezîlî û perîşanî bi îrada xwe. Heta niha jî gel em tirsandîne. Gel însan vê dê de şehîd jê xistin. Heyatê de em teslîm karî qebîl nakî gel wiha. Em ê bi îrada xwe xwe rêve bî. Niha mesetê bê nê me de nê nê bide egî rast e tê dûrî me têl kin. Çima têl ne hewa de bê seme. Ma ne bin dana tima Iraqê de nî. Gerek hewa de nehat tirsa Iraqê. Ji ber çi têl hewa de bê ser Iraqê. Me bên û neyên ji me re ne mişkîl e. Em ne teslîm dibî. Em ne qebîl ki dûrî me têl bikin. Ew dûrî me têl bikin ji me dayîk û mobit em ê serê wê dişkêne wadin. Em hîç qebîl nakî. Çimku ev sih sal e em hat meşên çi muhacir wey me sih sal e bi îrade xwe nemeşane. Me serê xwe neke cûrê çi dewleta de. Em niho jî serê xwe nekî tê de. Em niho jî çimku bi dewleta nadinî bi îrade xwe em ê xwe derbas kî. Fikir û felsefê Serokê Obamê derbas kî. Piştî me heqa şehîd dayîn em ê nîka poşmanligê qebîl kî. Em qebîl nakî. Bên û neyê em qebîl nakî. Çimku me bi soz bide bi şehîdê xwe û serokê xwe. Heta em saxî em pê soz û mesajê we pê şehîdê xwe anî pê serokê xwe anî. Hegî hikmeta herêmê teyara tê tovî me hikmeta merkezî. Tê vê dê bêjin em hesib xwe tê serdana me. Çima hîna bijî dewletê em qebîl nekîn bo vê sewa xwe me. Weno bêjin e. Ew jî destekê dinê. Barafirê tirko bên ser me xwe dima bin bo dîman jî bike me qebîl nakî. Hem bila em bimirî, bila em mirinê bi şeref û nomîz bimirî. Em ne miri bi koletî bimirî. Niho hikmeta herêmê hîç barî me pê nayê. Hikmeta Iraqê jî merkezî jî barî me pê nayê. Çimku me nenê me de bî DAIŞ em neparastî em bi hêlên bi tenê çûn. Çima bije me dûrî heve têlkî. Ev pîlana li ser me dikin. Çiqe pir roj û pîlana ji me danin em îrade xwe teslîmî wan nakin. Baweriya me ji bo nayê. Çimku çi em neparastîne. Çi ci baweriya me xwe neanîne heta em bêjin te ev însan me parêzin. Em berxwedana xwe de îsrar dikin û hew bên dûrî me têl bikin ji me dayîk û mobit em ê bila û tang û topê xwe bê me ber û dorê xwe çi. Hûn em hemî serê xwe ji bidî bila em şehîd bikevîn. Şey morsaxî bînî me çi re. Hege em ber xwe nedî bila mirin bi şeref û namîz biçe çûk bo însanan nadanî. Baweriya me pê nekî baweriya me bi tişkê bihatiya belkî me êne bidihogê. Bes hîç baweriya me pê neyê me biparêze. Hemî saytere qedefe bikete dûrî me temam girtin. Her rûtê DAIŞ'ê nê me de. Di her rû DAIŞ'ê zorgê me kujin. Veca banga min ji bo miletê Kurd ew e. Ev sêçima pêşiya me de xweyê li xwe derbikevin. Belkî Erdogan birûxê. Erdogan dixwaze sersala 23 zemanê Osmaniya kevir li me nû bike. Ma çi îşê Osmanî erdê Kurda de heye? Hemî xistiye bin denetima xwe de. Hemî projeyên xwe xistiye bin denetima xwe de. No çi îşê xwe me de nîne. Em soz didîn. Em koletê bo dewleta qebîl nekîn. Hegî me koletê qebîl bike wey Iraqê no va deh sal em sewa xwe xwe bî. Bes em ne bi fikra xwe, felsefa xwe, bi şehîdê xwe em bi sewa xwe xwe em noçî. Em proje û pîlanê dewletê noçî. Û bila dewlet bo xwe baş bizane. Bi xwedê deh îş me jî bimîne em tewsîl xwe yê li vê kampê de qebîl nakî. Û ez ê ev kampa min bimire deh bimîne em qebîl nakî. Em nê bo de serê xwe çûk di bo nadanî.